Pirtûka helbestê ya bi navê tiliya qereqûçkê ya roza metîna ku gelek hestên mîna evîndariyê, tekoşînê, êş û bextewariyê di nava xwe de vedhewîne, di sala 2012 de ji weşanxaneya JJ'yê hatiye çapkirin. Pirtûka tiliya qereqûçkê sêyemîn pirtûka helbestê ya roza metîna ye. Ji 62 rûpelan pêk tê. Di wêneyê bergê yê ji aliyê wênesazê Kurd Zuhayir Hesîb ve hatiye xêzkirin de jan û êşa li ser tiliya qereqûçkê kom bûye tê da xuya dike. Helbesta pêşî ya berga tiliya qereqûçkê ye ku ji van gotinan pêk tê. Bê hawene galegal û gotinên li welatekî ne nas talana bi dizî dikin. Gustîlkên bûk û zavayê xêr ji xwe nedîtîne, di kozkekê tarî de bi sûtiyên xwe ve dialiqînin. Di cihokên av tê de genî bûye, duayên berî li rojê dixeniqînin. Ev berhem, helbestên hesret, bêrîkirin, êş û dûrbînê di dilê xwe de dihewîne. Roza metîna ji Mêrdîna Bakurê Kurdistanê ye.